Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Panorama Heftê ya vê hefteyê. Îro mêvanê me dîsa birêz Yaşar Abdulselamoğlu ye. Kek Yaşar merheba bi xêr hatî. Navxêrê de vî gelek spas dikim. Kek Yaşar tu ji xwe ji malbata Çarpêl Medyayê te berê bername jî ji me re çêdikirin. Loma jî hewce nake em te bidin nasandin, temaşevan te nas dikin. Lê tu me tenê nahêlî di vê bernama Panorama Heftê de her tim tu dibî mêvanê me û bi şîroveyên xweş rojeva hefteyê dinirxînî. Loma jî spas dikim. Çi ji destê me tê em ê bikin li bo Çarpêl Medyayê. Erê Kek Yaşar Hezîran hat û havîn hat tu niha li Bulgaristanê. Ez zanim ez jî demekî li wir jiyam. Bulgaristan hewa wî bi rastî pir xweş e, Balkan. Wan çiyayên wan dera. Çawa ye tu hîn jî tu çi wan çiyaya wan dera bi rastî carna meriv wa didît merdixwe mer di nav dîrokê de ye. Ji dema Osmaniya gundê mane tiştê wisa. Çawa ye niha? Erê ya rastî ew nêzîkê ji xwe nêzîkê mala min e çiya. Ez piştî ku nexweş ketim ji ber bi taybetî ji bo nexweşiya şekir jî divê rojê aman bêjî 10 kîlometre bimeşim. Ez xwe didim wa çola carna. Îro yanî berî nîv saetî ji wir vegeriyam ya rastî. Hênîke xweş e û piçek jî weka aliyê me ye, aliyê Bîrtisê ye. Tabii tu dema komünîzmê de jî li wir bî û ez jî li wir çend meha mam piştî wî guhertin çêbûn. Di dema komünîzmê de pir rehet bû meriv here bigere bike lê niha nizam çawa ye. Niha kapîtalîzm ketiye wir zehmettir bûye an gel yanî qesta min ji bo gel rehettir bû. Herkes dikaribû biçûne. Aniha çawa ye? Yani ya rastî ew quntara çiya berê ji xwe gundên kevin bûn zêde tiştên nû tin nebû aniha yanî sîte hatine çêkirin tew girtîne yanî weka bajar sîte di quntara çiyayê de lê dîsa jê ji bo heta ciyekê ye ew bilindahiyê de rê nadin yanî imkan nadin ku em bêjin avadanî çêbibin. Lewra xalq Sofya jî normal rojên wîkendê rojên hefteyê dawiya hefteyê derdikevin wir. Erê baş. Bi rastî ez jî aniha li Swêdim li Stockholmê me dawiya heftê ji bo min jî pir xweş derbas bû. Divê navberê de te berê ew bikî Stockholmê yanî ez jî em bêjin tu li Sofyayê nas dikî ez jî Stockholmê baş nas dikim. Lê berê em ew bikin Stockholmê di nêzik de min destanekî ama bêjî helbestê destanekê ya İdrîsî Bitlisî li ser çiyayê Vîtuşa ya ku hê 1502 de nivîsandiye. Muhteşem tiştekî ecêb nivîsandiye û ew bi çiyayên İranê bi çiyayên Kurdistanê ew dike muqayese dike. Tabii ji bo temaşevan Kek Yaşar ji bo temaşevanê zan çiyayê Vîtoşa li Sofyayê paytexta Bulgaristanê çiyayekî bi rastî pir xweş e şînahiya wî pir e. Yani İdrîsî Bitlisî çiya wir çiya Vîtoşa ye. Erê nêzîkê salekê dema ku ew ji İranê derdikeve rê û nê weka bêjî dibe weka derweşek nêzîkê salekê tê li Rûmeniyê yanî li Balkana digere salekê li vir dimîne li Sofya dimîne nêzîkê Sofya gundekê û hin tiştên xwe yê ew kitêba xwe yê dîrokê ew kê li vir nivîsiye tiştekî balkêş e. Min nizanbû bi rastî yani ew jî wek agahiyek min
اره جبو او کامه گلک تشت نایزانین یا راسته اما دیرو کامه بهتر به سپیکولاسیون هم مناقشه دکن لی دما کو براسته دما هن تشتین کو ام بجن او نافدارین کردا کرنه نویساندنه راستی آوان در که ورته تی دیدن کو گلک تشتین دن دانینه جبو مدنیت و کلتورا هرمه من برنامه دن داجی بحث کردم اکو او بحث کرونا ویروس دما کارانتینا یده بو جارا یکم لهمبر ویروسی نخاشیه ادریسی بیتسی به زوری او کریه کو امبجن یاو سلطان سلیم لشامه جبو اسکرین عثمانیه و سیستمی او بکه یعنی وکا کو امبجن درمانا ویروسی اب تشتكي ديروكا اسلامي دا ديروكا ولاتن اسلامي دا تشتكي نويه يعني حياه شاهد قلت مثلا فيروس دانا خديه اگر تو لهم چاره لی بگری تو لهمبر خديه درد كبي يعني شاي او كرنك وكا او كريا وبشتوي دماكو باشه که یا بجاری کی درجه تبیت برنامه که تفكر از خلاص بكم قلت نعم يعني تبا نكري بايا نبا بتامي اليت تنبا بايا جرى يكم وزير عثماني ياكو باصل خو جزائريه دجي فيروس درمان دبي او يا ندجي خديه ويا دبي سه سالا 16 ده دما یاو سلطان سلیم داجی به اوکا ادریسی بیتسی هاتیه بکارانین امجی دکارن بکاربینن جوه شوندا عثمانی دست پیدا که کو دجی اوکا دجی ویروسا تدبیر آن بگرن و چنانه ده مجاره آماده بکد برنامه اکتایبت ده بحث بکش با به مجاره بله تشتکی بالکش باشه اجی تو خواستم بهشم لستوقام براستی دو حوالی محمد تنرو بردی بخیراوی ام چون ماراتون بازدان ماراتون بازدا بخیراوی ما چون ماراتون زندی تماشاکر از کارم وینه ویجی بینم اکرانه ام سپاست کم براستی محمد تنرو بردی 6 سالیه ماراتون اوی 38 بازده لگورکو او دبیجه دبی از 5 حبا تمام بکم پشره از جوبیله بکم هر وا اما ماراتون هری مزنی جهانی بشتار دبه هری مزن کو بناوی بوستونه این بشتار نبیه دخوازه بشتاری ورجی ببه یعنی ام پیروز دکم درجاوی 37 دقیقه بو لگور کوی کو تیاره د مازمی د تیاره د مانه نه هاتنه سولاوی او کی نه هاتنه لو ماجی د به ماراتون د کی ماسی مرو به سوله کی 4 جارا باز د کو مرو حتی فیر به او تاثیر کریه کو 15 دقیقه درنگ مایه ام وی پیروست کن که کیشا بله من دیت مدیادا سلاوا جمعمترا نمونه جبو ما و جبو گنجان چند کیلومتره بازدان؟ چند کیلومتره؟ 42 کیلومتره باشه و چرا کام مزکن ایرو دروژه و مده چه هنه سرویس مچنه
بله وەکە کومەدیت سەرویسێ me êvê hetê ev in mijara me ya ewil jî Rojavayê Kurdistan e mixabin dîsa Tirkiye gefa li Rojava dixwe û li Kurda her wiha dibe em ê dîsa operasyonekî li Rojavayê Kurdistanê pêk bînin li gor ku agahiyên di medyayê de belav dibin Tirkiye dixwaze li ser sînor bin xettê herêmeke zoneke 30 kilometreyê çêke û li wir jî erebên ku li Tirkiyeyê niha li wir wan bi cî bike. Her wiha dixwaze wek Hafiz Esad ku demeke kemera ereban li herêmê ava kiribû îro jî niha Tirkiye dixwaze wê wezîfê bigire ser xwe û kemereke ji ereban pêk hatiye li ser sînor ava bike li wir. Tabii divê naberê de welatên ku li wir têkildarin li Sûriye daxuyaniyê xwe belav kirin Rusya be, İran be, Amerîka be gotin em dijî ve operasyonekî wîsane lê nizam kek yaşar niha mijara me duyem krîza NATO'ye ye nizam ji ber vê krîzê ye çi ye Tirkiye fırsat dibîne dixwaze têkeve herêmê ku wan bêdeng bike û li gor xwe li herêmê tev bigire û erdê Kurda zêdetir dagir bike. Tu çi dibêjî yanî Tirkiye ji bo çema zû bi zû vê biryarê stend û dixwaze yan jî dixwaze be hilbijartin çêbin ev jî gotinekî dine ku ji wir denga ji Tirka bigire Erdogan ev jî senaryokî dine ye. Tu çi difikrî, tu çi dibêjî ji bo çi Tirkiye haziriyekî wisa dike? Yani elbette tiştên aktüel hene tiştên ku tiştên nû ne tesîr kiriye ya ji bo teşvîk bike. Lê divê em gelek dipeyivin, eman her hefte dipeyivin, em eva salên du salên ser dipeyivin. Bernameyekê, projeyekê stratejik ya Tirkiyeyê heye. Divê ev ya hiç kesek Kurd, hele Kurd, divê jî bîr nekin. Proje ev e ku Tirkiye xwedî mîrasa Osmanlî ya Kurdistan derkeve. Jêye ku heya ku Kurdistan, perçeyên din yê Kurdistan dibin kontrola Tirkiye'de nebin, pirsa Kurd li Tirkiye jî çareser nabe. Lewra me eger tê bîra te hê berê dema ku diyaloga akademîk me bikir, min li ser vî ya bi çend profesör û akademisyenên Kurdara min sohbeta diyaloga kir. Bi taybetî Profesör Mesûd Yên di vî warî de xebatekî baş kirîbû. Got ku yani weka ew tabii mînaka Îranê ye, got ku ji bo ku mesele hundirîn ya mesele pirsa Kurd Tirkiye çareser bike, viya vê meseleyê kiriye polîtikayekê jeopolitik ango ji der Tirkiyeyê. Êdî mesele çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiyeyê jî ne pirsa Kurd Tirkiye pirsa hundirîn ya siyaseta Tirkiye, jeopolitik e. Ev ya tê vê wateyê ku destpêka sê sala bîstê da parçekirina Kurdistanê modela çareserkirina pirsa Kurdistanê bû. Lê piştî sê salekê din êdî parçebûn problema Kurdistanê ye. Parçebûn teşvîk dike, handan dike, eger li parçeyekê kontrola li ser Kurda total be, têkûz be, hukûmdarî serketî be, dibin tesîra bandora parçeyên din de ew der jî radibe ser piya, ew der jî polîtîze dibe ji nû we, hişyar dibe ji nû we, organîze dibe ji nû we. Em dîroka sed sala bîstî bi vî awayî dibînin. Ya Komara Muhabbat bandorê kiriye Başûr, ya Başûr bandorê kiriye Kurdistan, ya Kurdistana Bakur bandorê kiriye li Sûriye evkê. Anaha du perçeyên Kurdistan ku ji bin kontrola Iraq û Sûriyeyê derketine bandorekî mezin her du perçe jî bandorekî mezin li ser Bakur dike.
دبینن کو چارەسەری تونەیە یعنی تورکیا سبا وەرن هەن ماف و حەقین گارانتین کورداژی بدن ئەو تێک و هەمین تشتێک و لە باشوور چێ دەبە هەمین تشتێک و لە ڕۆژاوا چێ دەبە ji bo Bakurê çê bibe. Türkiye viya hesaba viya baş kiriye. Lewra Türkiye polîtîka axa ji bo kontrolkirina pirsa Kurd, çareserkirina pirsa Kurd total guhert êdî ew dike ku hebil dide ku ji bo perçeyên azadkirî jî kontrolê deyne. Kontrol di destê wî de be. Eger ew kontrol nebe li Bakur jî nikare pirsa Kurd çareser bike. Ev ya hedef û stratejiya Türkiye. İcar ev ya kengê çawa çêdibe ev mirov dikare bêje belkî hiç şê nabe lê projeya Türkiye, devleta Türkiye û ez sedî sed bawerim ku hemû muhalefet û hêzin din jî li ser vê ew kin hemfîkirin li ser vîya ye. Çawa em ê li Rojava û li Başûr herî hindik kontrol bixin destê xwe. Çawa ku Erdogan dibêje em gav bi gav dimeşin dibêje gav bi gav pêşî Efrîn bû pişa Girêspî bû şxwe gotinê wê heye digo ji Efrînê heta Kerkûkê em ê herin digo. Belê yani her du perçe hedefê daye stratejiye divê em ji vê şik û gumanê me tune nebe. Eviya stratejiya devleta Türkiye çi Kurd divê ji wê şikê neke. Çi imkan fırsat derdikeve ortaya Türkiye ji bo viya bikar tîne. Yani li Swêdê imkanek derket, li Afrika imkanek derket dikeve pazariyê dibêje gavekê din bidin min gavekê din jî bavêjim li Rojavayê ez ê viya ji bo we bikim. Gavekê din jî li Başûr bavêjim çend binke jî deynim, çend ew jî deynim çi dixwazin ez ê ji bo we bikim. Yani ji bo Rusya jî, ji bo Amerîka jî bi vî awayî dike. Lê divê mirov rastiyê bibêje piştê ku Trump di rêdana wî bo Efrînê da ya rastî polîtîkaya Amerîkayê em dikarin bêjin rezîl bû, têk çû ji wê çaxê de hê di dema Trump de ji wê çaxê de heya aniha bi taybetî di dema Biden de rê nayê dayîn. Yani ji bo Türkiye'ye rê nayê dayîn. Min tesadüfen berê çend roja protokola münaqeşeya Senatoya Amerika'yê piştê rêdana Trump ku Türkiye kete Efrînê kete wan dera münaqeşeya Amerîkiyan senatoran kete destê min xwand. Yani tiştê ecêb e. Yani rastî mirov piştê vîya vê münaqeşeyekî wisa pir krîtîk, pir dramatîk nemimkin e ku Amerîka bi xwe eger destê wî da be rê bide ku em bêjin Türkiye çawa ku berê heya sê operasyonên pêşîn de bi serbestî, bi pazarî, bi şert, bi nizanim manipülekirina Trumpê pêkanî bawer nakim cû carekê din ew be. Çima anaha ew ku yani ev ya girîng e mirov divê bizane yani bi rastî biya min piştî şerê Rusya li Ukraynayê Erdogan biryar da ku weke nabız yoklamasî bike. Yani yoklama bike, test bike. Ka gelo bi rastî ew dinya ku Putin dixwaze li herêmê çêke ew dinya rastî çêbû yan çê nebû. Eger ew dinya çêbû be êdî Amerîka û Ewropa vê deverê hiştî be ji du împaratoriyên kevin ya Türkiye û Rusyayê re êdî çawa ku Rusya li Ukrayna kir ew jî dikare êdî bi serbestî bi rehetî li hemîn tiştî li Rojava bike li Başûr bike. Ev ya testeke lê biya min heya niha wer diyar e pê nameşe. Berê ev tê gotin berê behsa koçberê Sûriye kirin. Ya rastî mirov divê viya bêje ew jî babetekî halê xwe de ye yani koçberên Sûrî
او 3-4 میلیون انسان ابو 10 سال زیاتر د دست دولت ترکیه ده د دست ژئوپلیتیکا ترکیه ده بونه لیستوک لهمبر شامه و بکاربانیا لورا وان انسان آنی ترکیه خاصکو وانا بکن همولاتین ترکیه بکه ترکوفیل و جاردن وگرینه سوریه جبوکو او ببن بنگها آلترناتیوا اداره ترکیه لسوریه تو بخوا بلغاریای دزانی ترکین بلغاریا همولاتی دو çifte وات همولاتینه هم بلغاریانın hem Türkiye'nin de her du velat da jî rolekî girîng dilêzin yani Türkiye'nin yani bêjî ki Erdogan dixwaze vana hem li Sûriye hem li Tirkiye bikarbîne bi taybetî li Sûriye bi taybet ji ber ku li Sûriye Tirkiye çawa ku pêşî de hêvî dikir di dema ew Bahara Eraban de hêvî dikir ku ji ber ku Erdogan dijî İsraîl hin gotina gotiye weke bûye qehremanê xilaskerê dinyaya İslamî nizanim çi ya rastî em ji welatên ku di destê Osmaniyan de bûne yani em ji wan psikolojiya wan kultura wan dizanin ku ew rihê wan ji tehlike û rîskên ku carekê din Tirkiye bibe hükümdarê wan carekê din li wan hüküm bike ez min vê nêrîna xwe li ciyekê bi bulgarî nivîsî yani ya rastî di çêbûna ji bo min çêbûna di helîfeta İslamî ya devleta İslamî da ya bi vê awayî bandora ew dîskursa Tirkiyeyê heye yani ew hevildana jeopolitîk ku Tirkiye carekê din Eraban ser Eraban bibe hükümdar û wan îdare bike temsîl bike ev ya reaksiyonekî mezin dida lê Tirkiye li Sûriye mecbûr bû ku yani grupekê ew bike wan perwerde bike wan amade bike alîkarî wan bike bi sîlah bi perwerde bi ziman bi hemû tiştê bi dîroka xwe û ew bike ku koloniyeka wa bike li wir û wan paş ve lê Şam li ber xwe de Rusya û Îran vê projeya Tirkiyeyê ew kirin xira kirin tek yaşa bibore gotina te baş ew hêzên ku li herêmê ne mesela dibêjin ku Rusya mesela tu zanî hêzên xwe artêşa erdên ku destê artêşa wî de bûn teslîmî radestê Îranê kiriye ji ber şerê Ukraynayê dibêje ku ew nelgelin ku Tirkiye operasyonek wer pêk bîne li dijin lê em bêjin mesela diyar nake yani başa operasyon bike wê Sûriye çi bike yani Rusya wê çi bike yani ew ya ne diyare em bêjin her wiha Îran jî lê nizam di navbera Amerîka û Tirkiyeyê çi tên axaftin ew nayzan yani helbesta hêzên ku li herêmê ne meriv çixa bêje ku samimî ne an çiqas durustin yan jî çiqas tundin li hember Tirkiye yani ew çawa meriv kare şîrove bike yani dengete canla ew dibe qut dibe qasê ku mufam dikir tu ji bo niha anaha peyvîne hêzên ku li wir ne Belê ez ê behs bikim yani ya rastî Tirkiye piştî ku dît ku Amerîka Ewropa û Rusya bi xwe jî yani ne li gelek ku Tirkiye operasyonekî nû çêke îcar dest pê kir aniha heştê mehê wê li benda ew kênin Lavrovin ku were li Enqere ew dû bibînin biya min niha dixwaze nîşan bide ku yani bi taybetî li hember Ewropa û Amerîkayê argumen pêşkêş bike ku waye Rusya ji wir derdikeve di wir de valabûnekê çêdibe hûn behsa Daişê dikin yani wejîna Daişê dikin eger ez ne li wir bim
ve zêdetir xirabtir bibe. Yani destabilizasyona heremê ve zêdetir be ji ber ku Rusya derdikeve û heta dibe ku argümena İranê jî nîşan dide. Yani eger ne ez bim İran yani tercih bikin dibe ku ji heştê mehê ji Lavrov ve ikna bikin ku mesajekî peyamekî wisa bide ku erê me hin tiştên xwe hin hêzên xwe ji wir me paş vekişandine. Lê ya rastî agahdariên pêbawer ew dikin ku Rusya çi tiştê xwe paş ve nekişandiye hêzên wê li wir ji berê da zêdetir dimînin heta qasê ku zanim hin ewkê xwe neqil kirine hin hêzên xwe neqil kirine li wir derê û bawer nakim ku Rusya bi hêsanî bikeve vê pazariyê yani çima yani ne ku mesele samimiyet û dostê Kurd û ya nizanim çi ye yani ji bo berjewendiyê ye yani derdê Rusya ji Kurda zêdetir bişaresat e yani Sûriyeye ew ditirse ku çi qas Türkiye di wir de pêş dikeve hêzê xwe bi xurt dike ew dike ew qas ji bo Şamê xirab e yani ji bo Sûriyeyê xirab yani edin nikar yani Türkiye çi hêz nikare êdî ji Türkiye ji wir derxe lewra İran jî Rusya jî Amerîka jî Sûriye jî yani ji wê ketina Türkiye'yi ew dikin ditirsin û dizanin ku mesele ne tenê ew 30 kilometreye mesele ne tenê koçberan e yani ku ji bo koçberan ciyê evleyî peyda kirine ew ku carna Erdogan gawa ku diğeyî de carna ku emosyonal û hestiyarî dipeyve ji devê xwe eşkere dibêje gav bi gav heta dawiye em ê biçin ew dere em ê kontrol bikin yani ew di destê me de ye berê digotin heya Sûriye hikûmet otorîte biguhere em ê li wir bimînin lê aniha di axaftinê xwe de di retorîka siyasî de tiştî wisa jî tune ye yani ya rastî mirov divê tiştekî ew bike yani aniha got weka rojev em dipeyivin çi guhertin di polîtîkaya Tirkiyeyê de piştî şerê Rusya û Ukrayna çê dibe aksentên nû giraniyên nû tiştekî heye yan tune ye ez dibêjim ku di her sê çar problemên rojevî ku ana hene ku îro di bernameya me de jî em ê ser wan bisekinin hem mesele rojava hem mesele êrişên dawiyê li başûr hem mesele koçberê Sûriyeyê hem mesele endamûna Swêd û Finlandiya di NATOyê de ewana hemû heta mesele ew sosyal medya mesele protestoyan û evkan hemû aksentek nû yani tiştekî nû piştî şerê Rusya li Ukrayna heye yani herî hindik diceribîne test dike ka gelo ew jî dikare weke Putin bê ku zêde Avrupa û Amerîkayê guh nede Amerîka û Avrupayê guh nede dîplomasiyê guh nede evkê gelo vê pêra bimeşe yan nemeşe mesele eger test bikî mesela ne tesadüfî min ser koçberan dest pê kir yani mesele koçberan de gawa ku Avrupa digon na em ne ji bo ciyê evlekariyê ne ji bo li ciyê ku şer heye ciyê ku hêzên çekdar hene em nikarin yani li gor mafê mirovan li gor prensîba hukûqa ewkê ya însanan evkan kes nikare penaber paşta ciyê ku şer heye ji wir reviyaye em bêjin bişîne wir Avrupa viya qebûl nekir Merkel viya qebûl nekir Amerîka viya qebûl nekir aniha bê ku tiştek hatibe guhertin li Sûriyeyê çi aştî tune ye çi ew tune ye çekdarên ew ji berê de xurttirin deh çekdarên hêzên çekdarê cuda cihêreng hene li wir ew dixwaze ku 1 milyon ew bişîne virat qaşo yani bivê ku Avrupî dema bibîzin ku waya penaber paşta ve digerîn welatê xwe bê rehet bin
yani penaberan bitirsin ya le eviyat devi vatayı ku yani Avrupa'yı wan insanan ya rastî divê mirov ya bibêje li her derê ew bike Avrupa'yı divê rê nede Türkiye ku wan insanan bişine nava şer bişine nava mirinê yani باشه که کشار ایرو داخلی که مظلوم عبدی من دید دبی براج سوریه به اساد لشکر خو بشینه ور سر حدود لهمبر ترکیه سینوران به پاریزه یعنی دبی اپراسیون آمادهکاری ترکیه ده کرد روشوان شوا یعنی و کارمند خوب برخواه بدن آن آمادهکاری نوان تیرید که ناکه جداخوینا مظلوم عبدی ورخویت که کوه نکاربن دبر ترکیه دبر خواه بدن شخواه دمثلا عفرین و سریکاری دیار بو مخابن politika Kürt Suriye ku desthilatın ew stratejiya ku danine pêşiyaxe Mazlum Abdî mecbûr dike ku gazî bişara sed bike ji ber ku ya rastî dawiya dawî da ew stratejiya wan armanca wan ew ku li gel paytexta Şam li hev bikin û ew bikin ew welatî wan e ew hududê wan e û hududa ew ke eger çi qas em bêjin peyê de ew dike divê bişara sed jî ew qas divê parastina vê hududê be ew bike hududê de mixabin ew e alternatîvek modelekê din li Rojava mümkün bû lê aniha em nekevin me hesaba havî lê biyamin Lavrov diçe Enqereyê Mazlum Abdî ewkek da yani ewkek da Rûsan ku binêr em dikarin bi bişara sed re ew bikin û baştir e tavîza nedin Tirkiyeyê yani em ê bi Şamê re li hev bikin biya min ewkek e yani taktîkek e û yani taktik ji bo ku bandorê li ser vê hevdîtinê bike hevdîtina Tirkiye û Rusya ku Rusya tavîzê nede Tirkiye. باشه gelek spas kekeşar ve çağı em derbasî mijara xwe duyem bibin ew jî hema li ser vê ji vir krîza Rojava derketibû me bikare bêje ew jî krîza NATOyê ya endametiya Fînlandiya û Swêdê ku Tirkiye hema ji nişka de daxuyanekê da û li dij derket tê bîrate salê çûn dema me panorama dest pê kir me dibû em ê Rojava Kurdistanê her hefte bi sernivîsa binirxînin wek ana ji bera çi ji bera ku hema li ku derê krîzekî çêdibe bi rastî Kurd jî di merkezê de ne di fokusê de ne her wiha wek krîza ana ku a NATOyê çêbiye kesên ku di vê fokusê de ne ê yekem yek ji wan jî Kurdin bi rastî çima ji bera ku Erdogan dibêje Swêd alîkariya Kurda dike Kurd li Swêdê ketine parlamentoya Swêdê lobiyekî mezin dikin Swêdî pera dişînin ji Kurda re çek dişînin ji Kurda re yani krîzekî wiha dest pê kiriye sankî welatê din nakin sankî Fransa nake İngiltere İtalya Amerîka nake zextê li ser Swêd ev kiriye qasî ku ji bo Swêd van tişta dibêje ji bo Fînlandiya nabêje îja ji bera wî jî krîzekî mezin derketê bi rastî heta niha nêzî sê hefteye ger Erdogan be ger berpirsên Serokkomar be Mevlût Çavuşoğlu wezîrê derva be her tim dibêje ku em tawîz nadin gere hûn wa bikin lê heya niha bi rastî ji xeynî Serokkomarê Fînlandiya ku gotibû Erdogan soz dabû min ku wê li dij derneketin pişta biryara xwe guhert û wekî din Serokwezîra Swêdê Magdalena Ardeşon jî tenê got ku yani xuya ye wê ev pêvajo hinek dirêj bajo
وەکی دن بەرسوەکی ژعالی وها ڕایدارên bilind bersivê Erdogan nehatine dayîn xuya di NATOyê de dixwazin vê meselê bi dîplomasiyê hal bikin, çareser bikin. Loma jî 29 mehê li Madrîdê zîrveya serokên dewletên NATOyê hene û dixwazin di vê zîrveyê de endametiya Finlandiya û Swêdê qebûl bikin. İja yani daxwazên Türkiye bi rastî dibe ku Swêd qebûl bike, yani ez bixwe li Swêd dijîm, ez tu carî bawer nakim ku hikûmeteke heta kralê Swêd jî vana qebûl bikin. Ji xwe ev kesan giş hemwelatiyên Swêdin. Yani ev krîstî çawa şîrave bikî û wê çawa bidawî bibe kekêşar. Ew tiştê ku te davî got ez ji wir dest pê bikim. Yani ya rastî ev problem berî her tiştê ne problema Swêd û Finlandiya ye. Problema NATO'ye endamên NATO'ye. NATO vê biryarê bide û NATO çawa wa bike endam belê ew kekê wan prosedûrekê wan heye lê ew dikarin vê prosedûrê biguherînin jî. Destê wan de ye û Tirkiye jî viya dizane. Tirkiye viya dizane. Yani ez diplomatê Swêd bim, ez diplomatê Finlandiya bim, ez ê bêjim ez ew destê we de ye, ez tiştê xwe ez amade me ji bo NATOyê bi her awayî, ez dixwazim bibim endamê NATOyê. Çi tiştên ku li hember Tirkiye ji dewletekî Ewropeyê din zêdetir min nekirî nakim, ew em bêjin di ewkê min de ye. Ji xwe bawerim yani çavrêya ewkê yani hêviya Tirkiye jî em bêjin Amerîka bû, Biden bû ku Biden ji Erdogan re bêje were em vê meseleyê bipeyvin ka tu çi dixwazî, ka tu çi dixwazî, em çi dikarin bikin falan. Bawerim ew çê nebû. Biden di vî varî de zane ku Erdogan pazariyê dike, bilûf dike, ew dike. Lewra Amerîka di vî varî de pir prensîp tevir girt. Ya rastî min ez vê daviyê li ser problemekê ew dikim, yani li ser problemekî disekirim vê rojê min nivîsî jî. Yani Türkiye êdî bê veger ji ew xeta ku neteweke dewlet ev 3 sale daye pêşiya xwe ji wê xetê derdikeve, dikeve xeta dewletên ku xwe weka mîrasa împaratoriyê dibîne, weka Rusya, weka Çîn, weka İranê dikeve wir, dema ew dewlet profîla Tirkiye bi vî awayî vê ewtir be, zêdetir be, ew qas hebûna Tirkiye li NATOyê vê bibe problem. Yani NATO nikare dewletên ku dixwazin serbixwe qerar bidin, dijî hemû endaman bisekinin, her civînê NATOyê de problema derxin, civîna berê de jî li Polonya dîsa hemîn problema derxist ji bo evkê YPG'yê got ku ez nahêlim ku NATO ji Polonyayê re binkeya eskerî deyne, nizanim çi deyne. Dawiya davî de em bêjin di civînê de ew bûn, ewkê jê qeriyan. Yani min ciyekê din da jî got, ya rastî tirsa mezin ya Tirkiyeyê eger em dikaribin bêjin ku tiştekî stratejîk heye di tirsavî de, ew e ku dewletên weka Swêd, weka Finlandiya, weka heta Ukrayna, dewletên ku netewê devletin û ew dîroka xwe de jî 2 sal nîşan dane ku yani bi rastî weka di prensîba hiqûqa navnetewî de, normên navnetewî de, demokrasiyê de, mafê mirova de xwedî prensîbin, xwedî kulturekî, medeniyeteke ne. Ew vê nasnameya vê siyaseta Swêdê û Finlandiyayê di NATOyê de jî vê berdevam bikin. Tirkiye ji wê ditirse. Tirkiye ji wê ditirse ku Swêd siba ew tiştê ku aniha dike siba di civînê NATOyê de ji Tirkiye hesêb bixwaze.
tu çima dikevê dagirkeriyê ev dikê waya bajareke ji ber destê te zilim û zordariya te derketine çûne bajarekê nêzîkî nîv milyon bû anaha tenê çeteyên te eskerên te li wirmane û evkên te mane. Yani hineka divê di NATOyê de êdî ji Tirkiye wa tişta bipirsin. Ez bawerim ku di konteksta di çerçuveya şerê Rusya Ukraynada NATO divê êdî xwe li ber çaw derbas be. Wê rozê forma Davos bû li wir de Henry Kissinger got anaha ew firsete ew şer firsete şerê Rusya Ukrayna ji bo NATOyê firsete ku carekê din em ew peywendiyên navnetevî düzena dünyayê çawa be divê em ji nû wa ew bikin, ji nû wa viya biafirînin. Pêwîst e ji nû wa biafirînin gelek problem hene. Yek ji probleman devletên veka Rusya, devletên veka Tirkiye ne ku di ser da jî Tirkiye di NATOyê de ye. NATO çawa xwe ew bike. Bawerim ve bigîhe vê evkê ku ji vê axaftinê, ji vê polîtikayê ne Tirkiye tiştekê bi dest bixe, lê Tirkiye jî zererê bibîne. Ew rîsk heye ji bo Tirkiyeyê. Tabii divê mantıqa Erdogan em ew bikin. Yani em zanin Erdogan çawa kar dike, çawa difikire, çi evkê heye, dünya evî çi ye. Vê mesele Swêd û evkê Finlandiyayê piştî ku gotî bû ez ê 1 milyon koçberê Sûriye bişînim evkê Sûriye piştî viya li ser îlavek kir. Piştî evka divê demê de. Gava ku got di hemîn demê de polîtikaya xwe ya Sûriyê jî da tiştek zêde kir. Got ku divê em dîsa bikevinî. Yani wek eskerî dîsa operasyon çekin. Yani diyare ku mesele Swêd û Finlandiya ji bo viya jî pazariyeke. Ez bawer nakim Swêd û Finlandiya soza bidin, garantiya bidin evkin. Edê axaftina xwe, retorîka xwe piçik vê ew bikin biguherînin. Belkî vê bêjin me negotiye em çek nedin Tirkiye, me negotiye PKK ne terörîst e, me negotiye ev nizanim çi, yani ev tiştana heta ku bibin endam. Piştî endambû ne? Her welatên endamên NATOyê çi dikin îro, hemîn tiştê bikin. Herkes PYD'ye ev dike. Divir da tiştekî zanî mekî çi girîng e. Türkiye çima ew pas dixwaze PYD weke PKK terörîst were îlan kirin, bayer qebûl kirin. Ew divê ji bo me bi taybetî ji bo Kurdan pir zelal be. Îro eger PYD ji aliyê navdewletî we weke PKK çawa ku hatiye qebûl kirin, weke terörîst bahate qebûl kirin, Türkiye çi pirz ji cîvata navdewletî nedikir, weke ku diçe avê bîne ve her roj çawa dixwast ve biketa rojavayê û dernedike çi. Ji ber ku ciyê ku destê terorîsta de ye, ew meşruiyet dide wî ku ji bo here evke çawa ku aniha Kurdê me başûrî yani desthilata başûr nikare devê xwe ew bike, nikare tiştekê bêje ji ber ku PKK ji aliyê navdewletî gelek evka de weke terorîst hatiye ev kirin, Tirkiye jî dibêje ez diçim ev terorîstin xeterin li ser evleyiya neteveya min û lewre ez ew dikim. Kesî dengê xwe nake. Şixwe Wezîra Dervaya Swêdê jî daxuyanî da got yani em PKK me wek terörîst îlan kiriye lê em PYD wek Tirkiye nafikirin em wan wek terörîst îlan nakin piştgiriya me wê ji bo wan dewam bike. Divê navberê de tu zanî parlamenterê Kurd hene di parlamentoya Swêd de yek ji wan Kurda Rojhilatek û berê peşmerketî kiriye. Ji partiya çep ya komünîst ketibû parlamentoyê niha bi serê xwe tenê ye. Parlamentera serbixwe ye. Hikûmet bi dengê wî ana li ser hikmê ye bi rastî. Ji bela ku li Swêd
349 حب پارلمانتر هنه جبو کو مرب او بین گوین او بکره 175 لازمن ایجا هم عالی حکومت هم عالی مخالفت 174 هر دو عالی جی لتن آیا امینه او یک دمینه ویج بشکریا خدا سوسیال دموکراتا و حکومت آوابیه ایجا پشتی کو سوید گو از ببم انداما ناتوی امینه کاکا بابا گو از بشکریا خو بکشینم از لجی ناتوی ما ایجا ترکیه ویجی دخوازه دبی نظام tabi ne var hemvelati Türkiye'ye لسرفي قلتم قرا حكومات بكبه إجا أنها تشتكي إيرونيك جيبيا ور بالكيش مخالفات جن سورو يعني برس دايم جبو وزير داده ويبخينن سدو حفتي چاره إجا لور أمينة دورته ده وكليت مايا روجا سيشمية وی حکومت بکوه نکوه سروک وزیر سویده گوتی اگر حکومت بکوه از ایدی دفجوی کاری برددم یعنی ویا لیستکک سیاسیه مخالفت جیج بوکو حکومت بخینه و امینه دنگ خونه ده حکومت گن سوریه که اوسا آنینه روژه و پارلمانتو یا سویده ایجا ایرو tabi hükümetçi jboku Türkiye aciz nebe yok nebe eşkere nabıcı kuvve amina ali denge xodi sabıda me bke İjairo daxuyane ki daya ki goti azeve roje ne çme ki ne çm parlamentoye az deng nedim bra hasadu hafte uçar hasadu hafte uçar bimine jbo hükümet nekeve yani jbo parlamenterin Kürt u Kurdin Kürdsüvet jin dibêjin ku bira paş de bişînin ji me re gelek dîplomatên Swêdî jî min di rojnameyê wan de xwet dibe yanî evana nemimkinin ku em karibin bişînin Tirkiye ji xwe nemimkin e yanî hikûmet cuda ye sazî cuda ne em nikarin paş de bidin wan yanî îja li ser vê jî wezîrê derveyê Tirkiye dibe wê çaxê bira Swêd û Fînland قانون خو بکارن وقت ما کیفی حرکت بکن ما کنگی کی خواست تسلیمی ممکن و پیاده و رخصننده و کردن که لسوید دجین وان تروریستی لام بکن یعنی داخویانی چاو شغلو تشاودن رخینی و ها وقت ملیتانه کی وقت کی کشار یا Çavuşoğlu çava binirkim Çavuşoğlu ev ki xwedî de dike yani ev Uslak ev dikin ji Tirkiye dixwazin ne yani politika da samimiye tutarlıye yani Çavuşoğlu politika wane ve mantalite wane zihniyet wane anti demokrasiye model xat xazin Avrupa ferz bikin او وک بری 4-5 سالا دست بکرین جبو وان نگرینگه جبو کردا کی آلیکاری دکه کی او دکه هر کسی کو دنیای پشکریا کردا بکه دکاره وک تروریست وک او که اعلام بکه و ویا بده محکمه yani بخوازه تستی او که بکه از دزانم مثلا ترکیه سیستماتیک جی اینترپولی روژه به دهان کرد دخوازن روژه به دهان جبوان دوسیه دشینن او دکن yani edi Interpol جی دولت او کن استخبارات جی ناتو جی یا Avrupa یکتی Avrupa جی Türkiye ketine belaya او Türkiye او belaya yani Türkiye dixwaze nişan bede ku eğer hûn di NATO edenin dibe hûn dijî Kurda ew bikin dijî Kurda şer bikin بیامن لور yani گرینگه بیگمان برز آمینا کاکاوا آنها رولک kritik رولک باش دکاری بو بلیزه یا راستی یک مهدی از او کوی تاقیب دکم زودایه yani د فیسبوک دا او کامنه از تشکو دنویسینه تشکو افدکه پر rasyonel nabînim yani
نه ایشمه آنها ام دجی ناتوی درکبن و ترجیحا او بکن که جبو سوید و فنلاندیا ناتو باشه یا خرابه او نه او که مدای ام دکارن جه سوید جه فنلاندیا وکا کرد جه همو اندام ناتوی ام دکارن جوان بخوازن دیپلوماتیک و به هر اوایی که ناتو دوی ببه ریخستنا پاراستنا نتویان که ام بجن جه آلی دولتین امپراتوری دولتین داگرکر تین داگر کرن تین ام کرن آنها او تشتکو لروسیا نابرا روسیا و اوکراینا دا چه دبه او لجمعه او لجم او ولاتین دنن یعنی دوی ناتو لهمبر دولتین وکا روسیا وکا چین وکا ایران وکا ترکیه بسکنه ام دکارن بیاج ناتوی بخازن نکو ام بجن ناتو ریخستنا امپریالیسته و نزانم چیه بگومان تشتین کو حیانها جبر اندامونا ترکیه پشکری دانه ترکیه مروفتکاره بیا هر دری رخنه بکه ام دکن کردوی سیاست کردوی بیا بکه لی دوی مروف قبول بکه که ناتو و چند سالین داویه گلک آلیکاری جی کردان را کریه اگر ناتو نبایا اگر دولتین که اندام ناتوی بون نبانه ایرو نباشور نجی روژاوا به ویاوایی او ندبون داعش بلکه جی دیگر براتیا ترکیه سردستی هرمی بون یعنی ده او که ده دوی مرو ویاجی ببجه یعنی دوبر او ریتوریکن او اخافتنن جدما سار ایدئولوژی اکسر ناتوی سر او که دوی ایده جبو کردپروران جبو کردان نبا او که او نایوی معنی که ام ناتوی نکارن رخنه بکن اری ام ناتوی که نو دخوازن ناتوی که نتنی پاراستنا دولتین مزن بکه و نتوایان بکه ام دکارن ناتوی که وسا بخوازن از باورم ناتو جی دوی او که دا دوی رولا خواهی دیروکی میسیون خواهی جنوبا برچاو درباس بکه باشه که یاشار وكيدن مسألة حكومتي داجي كك مهدي مسألة حكومتي داجي يعني جارنا دمك فرسنت كبا دستي مروف بفرسدي سو استعمال نكه يعني أنا فرسنت دستي بريز أمينة كاكا واحدة كورولك باش بليزة أو بليزة دوی فرستی سو استعمال نکه يعني دنیا بمجي دكاره بمشي هلا للسويد بما شوا بخازه وسط دكاره بمشي هر كيك ياشار يعني قدر السويد ندستي كتشكي كرتة يعني امينه تبي دما بشكريا خدا حكومته بيمانج بحكومته رمزكر كدبه هون اليكاريا تشتكي باشو هر اليكاريا كردين روجابا بكن شوخه ترک جویا پر عاجز بونه که دبیجن اویا تروریست چاوا پر لها کریه آنها جی یعنی داخویانی اوی اوه یعنی لگور داخویانی ادبینیم که دبی یعنی ناتوی بلکه از اوک نکم لی برا داخوازن ترکیه بجی نینه سوید دبیجه یعنی وار دبیجه هر وها بوی گریدای از داخوازن تشتكي تخازن بيجم دبي مسألة ده يعني يا راستي بچك رشایی آگاهداری هی اینفورماسیون هی یعنی اون ژورنالیستن روزنامه‌وانن تعقیب بکن سوئد بره پیمانا کو برز امینه کاکابهرا سوسیال دموکراتی امضا بکن که بنیرن چقا آلیکاری کردن سوریه را کریه و پشتوی چقاس کریه یعنی سوئد بریجی چقا آلیکاری هومانیتار وره يعني نتني ببيمانة أمينة رابويا سويت بويا بغارانتي داية يعني باشه دوی مجارد از خوازم پرسکی جواب کم یعنی به اندامونا سوید و فنلاندیا اشکره که شخواه سنور ناتو ایجی فرح ببه و باکور دنیای جی و دور ده سنور روسیای و به ناتو را چه به یعنی گلو اردوغان مساجه که دشینش پوتین را به آستن کرناوی
Finlandiya û Swêdê yani شخوا روجا هشته و به تلفون جی به پوتین را کو خبر دایا از سدی ست باورم بحث اوه ویا از اویا اندامبونا فنلاندیا و روسیا سوئد جبوتا چاوکو بايدن جي ايرو گوت جبوتا تشتكي پر خرابه ناتو لوير بالتيكي بخدستي خو ناتو او بكه و بتمامي او حدوداتيه و اویاج بوده پر خرابه وای از استنگم لهم برو ویچتی یعنی از نایلم توجی بدلاوی بدمن یعنی توجی بدلاوی بدمن بدلاوی جی او کتو مساجک بدی کتو ج تل رفاتی من بیچه هزین خو دردخی او دکی و از جد قریبم argüman bidim Amerika u NATO u yekîtiya Avrupayê ku waya Rusya ji wir derdikeve balabûnek û bêîstikrariyekê çêbe mecbûr dibe ez biçim wir hûn viya qebûl bikin. Baş e. Bi rastî ez jî dikarim ava bêjim daxwazên ku Tirkiye ji Swêdê dixwaze ji Finlandiyayê naxwaze. Yani ev ya pir ji xwe diyar dibe her tim Swêd di rojevê de ye. Lê ez bi rastî texmîn nakim ku ew dîplomasiya ku Tirkiye dimeşîne Swêd bimeşîne. Wê elbet hinek diyaloga bi Tirkiye re bike, lê wê pirsgirêkê teslîmî NATOyê bike. Wê bêje hûn hal bikin. Way min miracat kir, mesela Tirkiye hûn hal bikin. Min qenaeta min nêrîna min ew e. û ji xwe way do bû îro bû sekreterê NATOyê bi Erdogan re hevdîtin pêkanî bû. Berpirsê Serokkomarê Tirkiye gohîn tişkî pêşketî tişkî berbiçav me nedîtiye em di daxwazê xwe de israr in. Ka em binêrin wê endametî çawa be wê Tirkiye çawakî ji İsraîl re digo wan mînût piştre got İsraîl cuda ye, Filistîn cuda ye. Çawa ku ji Prensê Suudiyê re digo ma em enayîne ku em vê dozê bigirin em nizam çi bikin lê doza Xaşiqçî rabû di rojekî de teslîmî Suudiyê kir. Ka em binêrin di vê mijarê de wê encam çawa bidayî vekek Yaşar. Bi vî havî ez dixwazim em derbasî mijara xwe ya sêyem bin. Ew jî encam tenê hevokek ez bêjim encam diyar ve çawa bibe lê divê em bizanibin ku di dîplomasiya Avrupa, Amerika û NATO de Türkiye bûye bi vê daxwazên xwe, bi vê rengî rezîliya xwe, bûye sêrêşî û diltengiyekê mezin herkes yani jê acizin niha. Yani ev ya ez bawerim îklîmekî wisa wê çêke di pêş de eger bi vî awayî berdewam bike ku bi vê awayî wê berdewam bike. Yani êdî problema Türkiye wê bibe problemekî mezin ji bo NATOyê ku NATO divê vê meseleyê bi rengî çare. Tabii ne Türkiye problemi ji bo NATOyê, Erdogan problemi ji bo NATOyê yani. Türkiye NATO her tim dixwaze ku Türkiye de NATOyê de ve yani ciyê jeopolitik gelek mühim e. Baş em derbasî mijara xwe sîyem bibin. Mijara sîyem bi rastî natiye bêjî ki madem ki tu naxwazî tu çima tînî rojevê mijarekê ku ez qet bi rastî cara naxwazim mesela masaya şeşkolî ku şeş partiyên muxalefeta Tirkiye pêk tê ez bi rastî qet cara naxwazim ser vê mijarê bipeyvim lê meriv mecbûr dibîne ji bila ku Kurd jî li wir dijîn wan jî eleqedar dike vana dicivin û ev civîna xwe ya çarem kirin raporekî encama civîna xwe bi raporekî ew kirin daxuyanekî ne rapor daxuyanekî belav kirin min daxuyaneyê min xwend lê divir de bi rastî qet gotinekî Kurd jî derbas nabe ku bi ser de jî pir ihtiyaciya wan bi dengê Kurda heye. Yani hemû tiş behs kirine tiştê ku anha li dijî Erdogan dibêjin en nizam heba ez nebêjim mesela sîstema bihêzkirina parlamentoyê azadiya ramanî
آزادیا وجدان و اولی، آزادیا محکمه یا آبوریا دولت و عملت ورحصل يعني ده او كانت ما الدفر ده ما كردان نديت دي چاشي رو ببكي بلاوكا ماسه شش خولي دبيجن یا راستی من او بلگه دید او جده ماده هم پکتی او یا بگمان برنامه او پارچه ترکیه که تگو اردوغان ترکیه او پارچه ترکیه که در اردوغانن یا راستی من تشتکی جدا ندید یا اردوغانی تنی تشتک من دید که اویا دوست سالی که نو یعنی 3 سالیه که نو یا دویم یا کمارا ترکیه را برنامه چه دیکن وکا امبیجن ده اساسا وان پرنسیپان دا ترکیه دوی 3 ساله که دن بوی آوایی بجی دور دا هات بیرا من که بره 3 سال جبو خاپاندنا ما کردان آرگومن و داخازن رتوریکن ترکا سیاست مدارین ترکا اوکتر بون یعنی لیبرالتر و باشتر بون yani beri digotin mesela em otonomiya Kürdistanê bidin û em bêjin muxtariya we di ewkê we de temsîlê we yê Kurda ya di meclisê de vê hebe ew dewleta Tirka û Kurda ye tiştên gotinê wanê dîskursa wan axaftina wanê wisa bû anaha Kurd tune ye yani Kurd di wir de di vê ewkê de tune ne yani ez dibêjim ku li Tirkiyeyê ji bo demokrasiya Tirkiye ji Kurdan pêve kes li Tirkiye demokrasî naxwaze ya rastî yani tenê aktora demokrasiyê li Tirkiyeyê Kurdin çi muxalefet çi iktidar xwe iktidar ew dîskursa axaftina retorîka demokrasiyê zû de berdaye eleqeyî vê tiştekî wisa tune ye demokrasî serêşiyeke lê ji bo wan jî ew ji bê 10 madde bernameyan çi demokrasî dernakeve Kurd li wir nînin yani Kurd li wir weka grupekî etnîk jî nînin nasnameyek jî nînin zimanek jî nînin yani Kurd li wir de nînin problema wanî esasî ev e ku dibêjin demokrasiya parlamenterî ya berfirehkirî cudatiya vî çi ye ez nizanim lê girîngtirîn tiş ev e ku bi vê bernameyê nikarin zor Erdogan bikin ew girîngtir e yani bi vê bernameyê bi vê şeşkolîya xwe bi vê hedefa ku demokrasiya parlamenterya berfirehkirî nikarin zora lîstika Erdogan ji wan qet mezintir e zêdetir e û Erdogan bi axaftinekê dikare Tirkiyekê zêdetir bike nav kelecanê nav tevgerê nav evkê motîve bike di wir de çi tiştekî ku mirov motîve bike ku rabe em bêjin tekoşînekê mezin ji bo guhartina sîstemê guhartina îktidarê guhartina evkê tune ye û ji xwe profîla lîderek jî di çapa Erdogan de tune ye ev tiştekî pir giring e yani niha ew dixwazin sîstema parlamenterya berfirehkirî yani di wir de profîla aktora başbakan serokvezîrtî datînin pêşê ku ew rolekî bileyze û ew jî weka em bi hev re weka ew diyalogê de bileyzin lê divê ew bizanibin ku îro sîstem ne sîstema parlamenteriye sîstema lîdertiyê ye divê lîder li hember lîderê di çapa wî de derkeve ortayê yani alternatîva ku li hember Erdogan derdikin divê herî hindik di çapa wî de xwedî kapasite xwedî kêrhatî xwedî zîrektî xwedî hêza manîpülatîv hêza karizma hêza nizanim çi ye
رولن وی سوسیولوژیک یا بوی آوایی هبه جبر کو هلبجارتن نه وکا سیستم پارلمان هلبجارتن لیدره يعني الليدرتيه او ايرو هالبجارتنا الليدرتيه هي كيك يا شاب راستي بس herkes bahsa da ketine reytinga AKP'yi dike, Erdoğan'ı dike, problema kriza, bekariye, ekonomi konu zanım çı dike le es timi bahsa tişteki sosyolojik yadın dibêjim. Ji bo welatin roşlat, ji bo welatin İslami tu dikarî bi gotinekê wî manîpüle bikî ku ew ji bîr bike ku ew birçî ye. Dema ku rabe lîderekî karizmatîk bêje ku ez Tirkiyeyê wê bikim dewletekê dinyayî ya mezin waya şerê dikim, waya viya dikim, waya ev dikim, herkes dijî min e. Tu divê weka çawa Türk dema şerê îstîklalê de Kuveyî Millîye çîleperestî kirin, fedakarî kirin, xwarin nexwastin, nan nexwastin, tiştek nexwastin, em aniha di moda şer de ne, yani di ewka şer de ne, divê tu jî mîna vî bî, qehreman bî, Mehmetçîk bî, nizanim çi bî, xwe bi vî awayî hîs bike. Ew tiştên vî awayî li ser Türkan di dema hilbijartinan de, di demên krîtîk de rolên mezin dileyze. Milletî Kurd jî biçe kusaye. Milletî Kurd jî di demên krîtîk de mobilizasyonekê mezin ew dike û problemê wê şexsî û lüks û tiştên wî ew ji bîr dike yani. Millet wisa ya rastî Erdoğan viya dide ji Tirkara û di dema krîtîk ya ewkê de jî viya bide. Ez bawer nakim ku ew şeşkolî bi vê awayî dikaribin zora Erdoğan bibin. Divir de mehsa Kurd rola Kurd bir hatin kirin. Ewa çend mehin zêde jî tên münaqeşe kirin. Ku hemû iktidaran de guhartina iktidaran de Kurd rola kilît leyistine. Lê kîjan Kurd? Kurd ne weka ne yani faktora Kurd weka gel, weka hilbijêr, weka seçmen rol leystiye. Siyaseta Kurd li gor ana ew şeşkolî ku siyaseta Kurd ne bi wan re be ev ne probleme çawa ku Kılıçdaroğlu go em Demirtaş û ew kavala berdin eger hûn werin bibin endamê me hûn dengê xwe bidin me. Yani aniha êdî muhalefet ne ji siyaseta Kurda dixwaze. Muhalefet ji Kurdan dixwaze, ji seçmena dixwaze seçmena ew bike. Ew seferberiya wan, ataka wan ya li Wanê ya ku weka ewka kolonyal çûn dûr da civîna xwe çêkirin û ev kirin. Ew mesaj bû. Yani em hatine bi Kurdan re ji Kurdan deng dixwazin. Êdî divê Kurd yani rastî divê Kurd êdî du tişt nizanim. Yani divê bernameyekê ser viya mirov çêke. Yani du tişt bûne bela serê milletê Kurd ku Kurd nikarin pêşiya xwe bibînin. Yek ev manipülasyonên nû ya muhalefeta Tirkiye ku zû em dikevin heyecan kerecan wan, tora wan, lîstika wan. Êdin jî ew temsîla ku xwe weka temsîla Kurd nîşan dide lê ya rastî îro der siyaseta Tirkiye der siyaseta Kurdan de îzole bûye û hatiye dest û piyên wî hatiye girtin û nikare tiştekê bike. Yani ewka vîya manevreyê tune ye. Yani ewka imkana vîyê manevra tune ye ji ber ku xwe ji siyaseta demokrasiya Tirkiye jî îzole kiriye. Waya nêzîkî 10 salê zêdetir e dibêje em Tirkiyeyî dibin, eger em demokrasiya Tirkiye bikin, em hêzên demokrasiya Tirkiye bihevra bin, em ê pirsa Kurd çareser bikin. Kurda bi vî awayî manipüle kirin, bi vî awayî Kurd bawer kirin ku erê ew rêgeheke, ew alternatîveke. Waya îro ew ne divê maseya alternatîv ya demokrasiyê de ne. Ji gûr jî hatine qewirandin. Yani ya êdî divê ji bo
شریک براستی از جارنا شیروین ترکاجی دنیارم کو د انجام وان چار جوینا دا حیان ها تشتکی درنکتی اورتیکو یانجی گوتنکی یانجی هلوستکی درنکتی اورتیکو بیجی کو تمامه وای اما ایدی زور اردوغان ببن یانجی وی تیک ببن yani tiştekî belav kirine tiştekî dibêjin xet neş xwe di rojeva Türka de ye yani em bêjin mesela bêhêzkirina sîstema parlamenterîzmê mesela tu kes ji xwe ya xeber nade vana wisa dibêjin temam ji bo pêşeroja Tirkiyê belkî mühîm be lê kes di nav gel de millet van tiştan napeyve loma jî heta niha muxalefeta kesên ki muxalefetin jî براستی جوی جوینین ماسه ششقولی نرازینه ککیشا از شیراوی وان دجی هدفا سیستما پارلمانتریا برفرکری دموکراسیا برفرکری چه ترکیه کی چه همولاتیه کی چه انسانه کی نکاره موتیوه بکه او نه مادین دن همو وکای اردوغانینن yani de mesela erişkirina ser Suriye daji de mesela problema ser Suedu ev kadaji de mesela evendaji yani bedenk ev peranın yani durda eşkere fark nayeditin yani eğer hebeci dehine kadar ev fark diyar nine natiye farka mezin yakum mendit تاني أو مسألة يعني parlamenter demokrasiye فراكري أو فراكري جي بتشي قصوان شيء أو جنا زيدنا زلالة قصوان يبسط يعني سرق دولتي شيء هم بلاتي موتيفه ناكه كو أو جبوبيا رأي خبده جبوان كار بكه جبوان أو بكه لورا بيامن أمي ببينن از تشتكي دبيجم چه دبن براسي خرابه براسي أجنب هيبي مكي بفي هاوي كاربن أردوغان جي بوستاوي داخلن دوين عبارة دا كاك يشار براسي مجارة كيدن هيكو ما كردا قالك على قدرتك أو جي ياسايا medya sosyal ku niha Kurd tenê dikarin bi vê rêyê dengê xwe bigîjin gelê Kurd gelê me yanî Erdogan hemû medya sereke ya Tirkiye xistiye destê xwe yani tu bêjî ku nizanim bu yerekî gelek girîng jî biqewbe tu televizyonê wan de tu nabîsî yani behs nakin yani bakan istifade keş bahs nakin sero şuna bahs dikin gendeliye ki dibin zaxten kul ser gel çedbin fakiri hejari evzamen ku çedbin enflasyon keş bahs nakin hamud ligor daxwazin Erdoğan diçin ija çimaya lever maya ku televizyonun muhalefete bahs dikin evji prasti ya sene وياجي تشارن از باور ناكم بيش حبابن اوجي تيرا خو نكارن خو بگيجينن قال لي خو زخت البروان برن لو ماجي اوجي جراني دانا ميديا سوسيال د بلاتفورمين ميديا سوسيال ده وشانن خو زندي دوشينن ولور برجتن تماشكرن جانا بست هزار انسان لبروغرامين مخالفات اللي هو تماشا دكن هر وهاوك مگو کرجی لور تماشا دکن احتیاجا کرده هری په هيا او لور اردوغان حکومت اردوغان دخوازن یاسای که نو درخن کو مخالفت جرد بین یاسای سانسور کرنه دخوازن ریل بروان وشانا جیب بگرن در حال کاربن بگرن نه تنه اینترنت و نه تنه مالپر و نه تنه وشانن کود medya sosyal de tên weşandin wek YouTube û Facebook û yên de her wiha dixwazin rê li ber ew programên mesajşandinê wek WhatsApp, Messenger, tiştê wer jî yani Skype rê li ber wan jî bigirin ku
insan nikarbin berdura tekili deynin o vana dixwazin bi kanûnekî bi kanûna çapemeniya ku ana ne demokratîk e têxin nav wî û rê li ber vana bigirin. Yani li gor pisporan jî ev yasa rê dide ku sansûr û girtina rojnamevanan li Tirkiye zêdetir bibe. Herî dawî jî rêxistina rojnamevanên Sinûr û Nenas raporekî diyar kir ku eşkere kir ya sala 2022 li wir azadiya çapemeniyê de Türkiye di nav 188 welatan de di rêza 149 de ye yani ew qas biya welatekî ne demokratîk. Tu çawa dinirxînî vê yasayeke Yaşar? Yani piçek peşketiye beri salekî 152 bû. Yani sê ew ke bû tiştekî baş e. Sê gav pêş deke. Lê ya rastî ez tiştekî bêjim yani Türkiye sistemekî inşa dike aniha. Sistemeke nû yani inşa dike. Ew sistema antidemokrasî ye. Ne berê te digo mesela ya Türkiye'de indeksa mirovan da ketiye bira ev tiştana tesîrê li ser Türka dikir. Raya giştiya Türkiye dikir. Raya siyasetvanan dikir. Ya kriterên Avrupa hebû ji bo NP'ye ji bo evkê. Ev tiştana stres çê dikir li tu siyaseta Türkiye'de. Aniha hiç ne xema wane. Hiç ne xema divan ki skalayan da dikijan astê de ne dikijan evkê de ye hiç ne probleme. Problem ev ku Erdogan dibêje eleqey ve çi. Ez ew işê min e ez viya dikim. Ya rastî wargeha siyasetê ji holê rakiriye yani siyasî alternatîvan evka ku dikaribe siyaset di warê kamusal alanda di ciwatê de ew bibe wa imkana ji holê rakiriye. Du imkan hene, imkana medya civakî û imkana em bêjin konserên ku yan jî civînên ku tiyatroyên ku bi armancên kultur û huner û bi van tişta ew dibin yê ku ne rasterast ne evka siyasî ne û berê wî jî ji bo wa tişta ev nedikirin yani izin nedigirtin rêdan nedigirtin normal yani müzisyene yan jî hunermende yan jî ressame yan jî evkeke tiştên wisa dike. Lê aniha her tiştê ku dikare insana bîne ba hev ew weka potansiyal xeter tê dîtin ji ber ku her cî ku insan kom bibe xetera numuneya geziyê heye. Gezî ku çêbû di 2013 de. Di wir de fonksiyona sosyal medya civakî ne tenê ev e ku agahdariye bide û informasyon belav bike û reytinga Erdogan daxîna xarê û ew bike lê medya sosyal fonksiyonekê wî sereke sosyolojik jî heye ku zû tafilê dikare insana mobilize bike li ciyekê de ew bike yani aniha bêje ku em bêjin li Diyarbekirê êrişî filan tiştê dikin û ev dikin Diyarbekirî dikarî nav nîv saet de di wir de em bêjin 100,000 insan tu kom bikî ew bikî ew rola medya ev tişt otoriteryana dîktatoran ditirsîne li İran wisa li Çînê wisa li Rusyayê wisa ye. Lewra tîpolojiyekê ya ba devletên ku ez pir li ser van disekînim heye. Ew vê tîpolojiyê de ew numune qayda orjinal Çîn e. Çîn hê di 1989 de li meydana Tiananmen de dema ku êriş bir bi panzerê êriş bir ser xorta دوێ çaxê de beyanek li dinyayê da mesajek li dinyayê da got ku ew tiştên ku hûn weka krîter nîşan didin mafê mirova weka işte azadiya fikir û nizanim çi mafê demonstrasyon û mîtîng û meş û ev tiştana
ev medeniyet Avrupa'ya yani ev tişt bametünne em bir rengeki bir şeveyin din batışta çareser dikin, çava çareser dikin. Ema liderek ema ku haskeri milletiye و عقل ملتيه او هي او جبوما ام تش جبان جوي رجابكن جوي بخازن او واتشتا çareser dike. Lewra devlet û ew lider پیرۆستترین tişt e wekedin cê pîrۆsttirîn tişt tune. Aniha lewra mesela balaxa bide mesela li Türkiye'ye di dema Kemalîstan mesela de ji bo Tirkî zimanê Tirkî yan edebiyata Tirkî yan Atatürk yan dîroka Tirkî de tiştekî bigote weke heqareta mezin yani weke xayînê netewî ji wan de îlan dikirin. Aniha îthama herê mezin ji bo insana weke ku xayînê netewî ye û ew ke heqarete li hember Erdogan e. Yani heqarete li hember Erdogan ana heta heqarete li hember zimanê wan û soy û ecdatê wan belkî ewtir e girantir e bi hezaran bi hezaran aniha dawa hene ji bo vîya çi ye ji ber ku parastina wî ya weka profîla împerator karizma wî ew ke ew bekaya devletbûnê devletê ye ew bekaya milletê ye ew mayîndeya milletê ye Führer ku em bêjin divê bi pîrozî bê parastin. Türkiye dixwaze vîya vê profîlê ava bike û divir de sosyal medya pir ew ke. Yani sosyal medya nikare çawa ku em bêjin medyayên din yan jî soqaxan kolanan kontrol bike, medyaya sosyal bi vî awayî kontrol bike. Ya rastî lêkolîn tunene, lêkolîn sosyolojîk hên bi serûber hên tunene lê biyamin yani weke texmîna xwe dibêjim rola sosyal medyayê bi taybetî di dema ew koronavîrusa rolekê vî kete qonaxekê din yani geheşta qonaxekê din em ji xwe ji çarpel medya xwe jî dizanin ku weye em tiştekî nû ew kir û rola wî girîng heye ya rastî bandora van televizyonên online van medyayê dijîtal ew kê vê daviyê van du sê salên daviyê encam çi ye çi guhartina çêkirin nav cîvatê da nav xelkê da nav kultura me da siyaseta me da hê lêkolînekî wisa têkuz tune lê tê texmîn kirin ku bandorekî mezin heye ku eger ew tiştê ku tu ditirsî yani tu dibêjî yani işte reytinga împerator ew dibe kêm dibe û ew dibe mümkün e piştê salekê nikaribe qezenc bike ew bike eger ew be ew ne ji muxalefeta de ew şeşkolîya ku tu dibêjî ew ji medya sosyal e ew konserên gencan ew însanên gencên ku şêveyekî kulturî terza kulturiyekê alternatîv nîşanê xelkê didin ji wê ye. Lewra jî Türkiye Erdogan divê di tiştekê de mirov divê ew ke heqewîna xwe bi rastî derûdora wî de pisporên sosyolog, polîtolog nizanim çê yê baş hene yani baş ê ku em bêjin mühendisiyê dikin ne akademîk wat tişta lêkolîn kirine wat tişta hesabê wat tişta kirine û rapor kirine û ew kê kirine ewana ew qedexekirin ew tiştana hiç tesadüfî nînin hiç ne ew kê ne ew hemû bi eqlekê bi rasyonalîteyekê bi argûmenan pir baş hatiye hesab kirin û tedbîrên bi vê awayî tê kirin tedbîr ew e ez ji madem şeşkolî û Erdogan mesele ve bu ez ji bêjim yani ya rastî dîtinê xwe dibêjim Türkiye aniha weka Almanyaya di 1920 di 1920 de hemîn tişt yani gelek tişt dişibin hev weka hevin di 1920 de vê çaxê ji xwe mir Max Weber ew ka Almanya ew kê kir ku Almanya divê temsîla demokrasiya parlamenterya bi führerî yani bi karizma lîdera führerî hebe dûr da hilbijartin çê dibin yani ew divê ew kê de hilbijartin çê dibin lê devleta lîdertiyê ye weka sultan lê sultan bi hilbijartinê çi ye hilbijartin li ber rola guhartinê
ناليسه يعني تب ريا هالبجارتني بميكانيزم هالبجارتني نكاري السلطان داخلي والسلطان كدن الديني شاشتي كاره چه ببه يعني مثلا ام بجن براستي هجمارا كو دجي سلطانن ج هجماري دن زيدتر به لو رد به سلطان جور داكه بخاري يعني جمهور باشخاني دوی داكه به لي او دانكه به حيا او كيكي حيا هالبجارتنك دن اولان استي حال اعلان دکه دبجه سختکاری هيا دبجه تشت هيا او كيا ملت من هات مانيبولا كرن ملت همنه ملت من حزدكه لیدر فهر روسیه شاشتی کرن تکنیک شاشتی کرن خرابی کرن او که کرن امی بیا سر راست امی نشان بدن پشت 3 ماه پشت 6 ماه پشت ساله که امی نشان بدن که ملت بمراه يعني حساب تشتن اوسا اولكن حساب تشتن اوسا دما كنتو بكي دفي سوشيال ميديا دبن كنترول تاع دفي سوشيال ميديا او رولكو انا ها دليزه دفي فيرولي نكاري بابليزه جبركو د مساله اسطنبول دا البجارتنا اسطنبول دا سوشيال ميديا يعني نا امام علي ولي سوشيال ميديا نهشكو يعني او سختكاري او تشتنا او السوشيال ميديا او كرولة جرينك مزنلي يعني انسان كوم كرجي كده وبشو برو انسان لبر بيشيا او كده سكنين او كده سكنين يعني بيامن همين تشت تين حساب كرن تين بلان كرن لو رجنهاوا دفي او آلانين او وارجهن كو تماما توتال نهاتنا كنترول كرن انا حسابي وان الانا تنكريكو بين كنترول كرن جبوكو غلطي چنبه وغلطي چبو بجي دكاريبه زو به اولان است تدبيران سرراس بكن باش براستی لگور راپور ایرو حال ایرو ده 5000 نزدیک 5000 را زیادتر مالپر و 150,000 نوچه دی اینترنت ده هاتنه بلوک کرن یعنی ایرو و صد پیشن لو ماجی اگر به یاسای درباس به ام کردجی جنها ده تدبیر بگیرن رای دن ببینن yani خویا امکانی وی هيا ایزا وی هيا دکاره بگواره yani دسپیک ده بره جبر مدیا سوسیال گله کرد هاتن گرتن براستی نه کردنه ترکی تین گرتن دبی امره رأی دن پیدا بکن حتی کو اف حکومت آنجی اف دیکتاتور ام بیجن ان نظام مرف چاب ناکه جور داکه yani Türkiye ve demokrat çı tişten ku bu bura çı tedbirin ku iktidara otoriter diktatör kolonyal digirin ne sistematikin yani berdevaminin ne karın berdevamikin evet tane karın tedbirin demin kritik ben İran kur tedbirin usagırtın demin hilbijartına da demin isyana da benim evkada Çin usakır Kore usakır gelek devletin usakırın le berdevamini karın yani sosyal medya teknolojiye dijital ya dünyayı çare yonha peyda dikin disaji xwa jnuwa bikin le problema wan eve ku ev demin kritik da dikaribin astenkin ev usab begumane ev ave deherike dibir diye kedar xwa bibine le demek ki kare benda deyne ev kadeyne ana demin hilbijartına da demin ev ki xada cama kujera per peviste beguman ev yasa ev tedbiran beguman demaya ciboban baş kek yaşar gelek spas em bijare mebdavi bun tişteki din tebeji eger hebe fermon Ez bejim işe hoş bu yani mücare me zeyde ne bun tabii ki problemi pırın. Ligor dilete bu terafa şirove baş kirin yani
وقت قوم جاري ما كان بله ما بفري از پر کفاشم صحبتا بترا گله خوش بو پر کفاشم گله سپاسیا تدکم سپاسیا حوالن پشت او که سوشال سپاسي ميديا افكار قاعدن خودك جوان دکم و هر وها نل داویه نوکا واتل داویه پیشی ام سپاسیا تماشاوانین خوی دلسوز و هجا بکن او جی گرینگن حتی او هبن چارپل مدیا وی بردوام بکه و باندورا وی دوان نکاره او کاوی پیشیا وی بکن او ياساك درخه تسيري وشان الموساجي بكتابي كان بنرنوي ياسا تشوا رين تشوا قلتنا باشا قال لك سباس جبو افكار المجي انكو كاري تكنيكي ذكرن وهرواج وتمشبانا تمشبان نجا إلو جماعتن داوية برنامه أخوة حفتي أكيدن وهفكارك من الدنيا چارپل مدياي بمجارن نو سنويس نو يه روجه حفتي بيشامه وبميوان نور لهم بروبن وروجه حفتي بيشامه بنرخينن حياة حفتي أكيدن بمينن دخير وخشية ده إيفار باش